Libenda sarbûnê mam, lê nesar bû ne jî kêwî. Bêrînek lale, dev ji êşê bernade. Ne bê hişyarî, ne bê xêwî. Çend nivîn, çend kinçguhêrîn, û bi vê hêvî çend dahatû rizîn. Ez li benda sarbûnê mam. Min carinan xwe bi qasî tuxubê xeyalan tenî hîs kir. Ji xwe dihêşiyam, lê ne sar bû, ne jî kêwî. Ez li benda sarbûnê mam, gelek derman hatin û çûn. Ji birinê re nebaş bûn. Hinekan eşand, hinekan ji jêra nedibûn tam. Lê axir ne sar bû, ne jî kêwî. Ez li benda sarbûnê mam, hinek li benda min man. Ne kêwî, lê sar bûn birîn. Berê êş bû, êdî nav bûye jan.